Evar baş Kurdistan, evar baş Kurdistaniyên li diaspora, evar baş hemû kesên li çarpelmedya temaşe dikin. Hûn bi xêr hatin bernameya Dengê Diaspora. Rêzdaran me gotibû Dengê Diaspora wê mêvanê me ji Hawirdorê Kurdistanê beşdar bibin. Em ê li ser jîn û jiyan, li ser kar û xebat, li ser doz û helwest, li ser Kurd û Kurdistanîbûn, li ser kurdeyatiyê, li ser xebatê em ê sohbet bikin, li ser zehmetiyên diaspora, ser xebata diaspora, ser serkeftiyên diaspora em ê sohbet bikin. Îşev jî mêvanekî me yê rêzdar li stûdyoya me yê. Rêzdaran min deh deqeberê agahdariyek pir xweş li ser rewşa pir nexweş ya pandemiya koronayê bihîst. Wek hûn dizanin pandemiya korona li welat pir belav bûye. Li gelek herêmê Kurdistanê gelek gund dibin karantînayê de ne. Xebera xweş ku li dijî vê pandemiya korona platformek li herêma Mêrdînê ji bo alîkarî û piştgiriya hemwelatiyan hatiye danîn. Li wir gelek rêxistinên ticarî, siyasî, meslekî, komelatî û rêxistinên siyasî bi hevdû re platform ava kirine. Yek ji rêxistinên siyasî jî Partiya Azadiya Kurdistanê ye. Ev xeberek gelek xweş bû. Dema ku dewlet li me xwedî dernekeve, em xwe bi xwe li hevdû xwedî derkevin. Ez ê hêvîdarim ev helwest û ev platform bibe nimûne û li Hawirdorê welat jî belav bibe, platformê werê werin danîn. Rêzdaran em werin ser mêvanê xwe yê îşev. Mêvanê bernameya min ya îşev xortekî Kurd ku ji bo xwendina bilind ji Bakurê Kurdistanê bi rê ketibû û berê xwe dabû Rojava û rêya Fransayê girtibû. Li wir master û doktora dixwîne û dibe profesorê lingwîstîk zimanasî. Niha xwediyê gelek xebatên hêja ye ê akademîk û li unîversîte wek kadroyê profesorî kar dike. Mêvanê min rêzdar Profesor Salih Akin e. Te bi xêr hatî rêzdar Salih Akin. Kek Salih, ez gelek kêfxweş im ku tu îro dikarî bû beşdarî bernameya Dengê Diaspora bibe. Ez dixwazim tu bi Kurdî, em dixwazin te nas bikin. Tu bi Kurtasî xwe bidinasîn Profesor Salih Akin kî ye? Li ku derê bûye? Li kuçeyên kîja bajarî baz daye lîstiye? Li ku derê xwendiye bi Kurtasî? Gelek spas. Ez gelek kêfxweş im ji bo mêvanê we me îşev. Ez sala 1968 de ku ev tarîx neşaş be li Hezoyê li Xerzan hatime dinyayê. Min xwendina xwe ya seretayî, navendî û lîsê min li Hezo kir û sala 1985 re awirtim. Min ez çûm Diyarbekir li wê derkê min beşa ziman û edebiyata Fransî wê 4 sal xwend. Sala 1989 de min bursa hikûmeta Fransa wergirt ji bo ku ez xwendina xwe li Fransayê bidomînim. Ez duê salê de hatim Fransayê û sala 1992 de min masterê xwe xilas kir. Dûre min doktora kir 1995 de û 1996 de jî ez wek kadro doçentî li Zankoya Rouanê li Normandiya ez min dest bi kar kir. û sala 1913 de ez bûm profesor, dema min teza xwe yê habilitasyonê parast. Ji wê demê vir ve gelek berpirsiyariyên îdarî ez bûm dûrê beşa zimanasî 4 salan. Niha jî müdûrê yekîneyê lêkolînê
باشا زمان ناسيما والحاصل بكرتاي جيانا من بله كيك صالح از ب كي جان باي تجهزوا قوزلغي برفرنسا وەک جوانە کورد کوجارە پێشی تۆ هاتی فرەنسایە بجیبوو تو پێگی چێ دیژواریان زەحمەتیان بوو کارە بەحس بکێ دما از دیاربکر خوندەکار بووم ساڵا 1985 حتا 89 وێ دەمێ gelek turîstên ji hemû dinyayê de hatin Diyarbekir û gelek dewerên welatê me lê jî piraniya wan jî Fransî bûn û dema ku wextê em şêdibû ji dervê unîversîtê ez diçûm Fransîya xwe bi wan diceriband û bi wîya wê ez gelek pêş ketîm dema ku ez hatim Fransayê mesela Fransiyê min pir baş bû û tu astengî yan derbarê zimanê de min nekişan dema min unîversîte xilas kir 1989 de wê demê tevgerek siyasî û tekoşîn û gerîla werhasıl gelek rewş alôz bû gelek hevalê me mesela hatin girtin gelek çûn tevî gerîlayê bûn werhasıl ji bo min ew bû ez ê wê bûma me û tevlê tekoşînê li welat bûma me ya jî ez ê bihatime Fransayê ev bursa hikûmetê Fransa bû sedem ji bo ku ez werim Fransa û tekoşînê di kada akademîk û zanistî de bidomînim. Belê ez yekser pirsa ku te çima ev meslek hilbijart çima ilmê ziman te hilbijart di vir de para rewşa zimanê Kurdî ez bêjim hebû ji xwe heye Belê belê bi rastî dema zatim Fransayê û ji bo min bursa hikûmetê Fransa derket komisyona bursê ji ber min dixwast ez Akademiya Hunerên Sipahî bixwînim kêleka xwendina min a li Unîversîteya Dîclê min gelek risim çêkir û heta li Diyarbekir min sê çar pêşengeh min li kültûra vî dibêjin ew Diyarbekir mesela li wê derkê dema ez hatim Fransa min dixwast vê bidomînim û herin Akademiya Hunerên Sipahî lê komisyona bursê ji min re got ku tu Akademiya Hunerên Sipahî bixwînî tu nikarî kar bibînî loma xwendinek din bike ez xwendina xwe yan evê min Diyarbekirê dest pê kir bû min doma ji bo ku bibim mamosteyê zimanê Fransî û dema hatim Rûwanê li wê çend mamoste hebûn di derbarê lingwîstîkê de zimannasiyê de pir xurt bûn û hêdî hêdî mesela wan ji min daxwast kirin ku ez pasa rewşa zimanê Kurdî çi ye û çawa zimanê Kurdî ji kîja malbat e gelek agadarî ji min xwastin û hêdî hêdî wisa ez bala min çû ser rewşa ziman û ji wê pêve ez ser yani xebatê min bêguman ser zimannasiyê sekinî û ez poşman nebûm yani ji ber ku min pir dixwast herim risim dewam bikim lê îro gelek ressamên Kurd hene lê kêm zimannas hene bo wî ev pêşniyarek baş bû yani ev komisyona bursê pêşniyarek baş kirin ji xwe pirsek min jî wiha hebû ku hejmara akademîsyanan di nav Kurdên Ewropa de li gor nifûsa xwe çawa ye min ê pirsek wa jî bikirina bi vê girêdayî belê mixabin îro em bêjin nêzîkî milyonê ku nîv belkî zêdetir jî Kurd hebin li hemû Ewropayê piranî li Almanya mesela bêjin 800,000 milyonek Kurd li Fransayê pasê 250-300,000 dikin li Swêdê em nêzîkî 100,000 bûne belkî 120 bas dikin belê li İngîltere dîsa wisa û gelek welatê din em dikarin bibêjin ku hejmarê akademisyenên Kurd li gorî nifûsa diasporayê pir kêm
Evyajî nîşande ku bi rastî Kurdên diasporayê yani giranî nadin xwendinên unîversîteyê. Wek mînak li Fransayê em 250,000-300,000 Kurd hene. Neh min qasik berê ji Mart em neh mamoste û lêkolînerin di unîversîteyên Fransayê de. Neh tenê hene. Mamoste mesela Hamid Bozarsan li Parîsê û gelek neh kes hene. Li Almanya bi zanyariyê min du sê hebt kadro hene. Yani ev ku Kurdin û di unîversîteyên Almanya'da wek kadro kar dikin. Li Swêdê ew jî hebik du heb sê heb belkî hebin yani zêde nînin. Ev nîşande ku rastiyan gelek kêm in. Yani di tevgera akademîk ve zanistî de li aliyê din mesela diasporayê Ermenî hene li Fransayê ku yek ji welatek gelek Ermeniyan ji pêşwazî kir. Gelek yani unîversîte tune li Fransayê ku mamosteyek Ermenî bi aslê xwe Ermenî tune belwedek li Fransayê. Rewşa xortan çawaye mamoste. Keç pirin, gur pirin ya jî bi giştî rewşa wan çawê çi qas nüfusa wan çi qas li gor xwendevanên xortên Kurdan li unîversîteya. Em bêjin li Fransa. Belê belê Yani dixabin ew kêmetin yani zanyarî û îstatîstîkê me ku bi rastiyan Belê. bizamin Kurdin ew ji xwe li Rast. Fransayê ew îstatîstîkên etnîkî qedexeyê yani ew tu jal em nikarin bizan mesela kîjan Kurd hene ji ber gelek welata jî wisa ye li gorî welatiyên fermî mesela em li Fransayê Kurdên Tirkiye li Fransayê wek Tirk tên hesebkirin. Belê. Iraqî tên hesebkirin. Doma pir zehmet e lê gelek em zanin ku gelek komele hene mesela li Parîsê çend komeleyên xwendekaran hene jê ku Kurd zêde ne komeleyên xwendekaran hene û gelek çalak in yani kovar derdikin konferansan semîner amade dikin. Ji bo wî bi rastî ez xwe nizanim yani ew çend heb hene çend hebê wan çi qas ji wan مبستا من ناس ستاتستيك بولي مبستا من كنت اليونيفرسيتي لقالك جوانين كردا راستي قدا أكاديميك دي دخينن وكما يلاوان لسر كردي تشاوايه مبستا من أوبو بالستاتستيك شخوا بيقو من زحمتها بله ji bo vê pirsê min gelek xwendekara pêşwazî kir yani ji Bakur û ji Başûr heta ji Rojava jî û piraniyê wan ji bo pirsa te piraniyê wan jî keç bûn yani em jî nîşan dide ku dîzên Kurd jinên Kurd zaf bala xwe didin xwendinê û ji bo me gelek pîroz e. بله كيك صالح جي زمان كردي دناف زمان دنياي ده لكدرية بناريناتا وتبش روجا زمان كردي چاوا دبينه بدو هفدو ده هر دو پرس بله klasmanek دو سال بری هاتبو کرن کو زمان کردی 34 امین زمانه ناو زمانین همو دنیای ده ام گرسه 40 میلیون بیشن آخفر هنه هم لکردستانی هم جی لدروی کردستانی ویا زمان کردی تکز یک زمان گرینگ گوری پیوانا گرسه آخفره لی جالیه دن و اف زمان تنه l'Iraq خودی استاتوی فرمیه جبر ج 2005 و ور زمان کردی و زمان عربی هر دو زمان فرمیان عراق لی نه ترکیه نجی لروشالات کردستان زمان کردی نه خودی استاتوی فرمیه لروجاوا 2012 و ور زمان کردی کو جالی رژیم باعث و هات پرچخاندن به سالان نها دیسا کتیا همو قطع جیانه پرورده و دبستان انده پروژه بو پیشروج زمان کردی
پر گرنگی. بله پیشروج زمان کردی لکردستانی و پیشروج زمان کردی لدیاسپورا دو بشه جدا لکردستان بگمان 4 آلیه کردستانیه آلیه هری دیجوارجی آلیه ترکیه جبر سدمین که هم همود سانن روشا زمان کردی لدیاسپورا چاوایه لقضاء انورسته دیاسپورای gelek üniversiteyinde başa zaman ve edebiyata Kürdi hatiye bekirin. Ango dibêjin ew başa Kurdoloji mesela li İngiltere heye li Parisê li Üniversiteya Sorbonne heye. Li üniversiteya min başa zamanlasî de lê gelek xebat dikin ser zimanê Kurdî. Li Almanya gelek üniversiteyan de başa zaman ve edebiyata Kurdî hene. Hani zmana Kurdî bala gelek lêkolîneran biyanî û üniversiteyê biyanî jî dikişîne. Di komeleyan de dersên Kurdî tên dayîn û numûneyê herî balkêş em dikarin bêjin Swêde yani wek fêrkirina û perwerdekirina ziman diasporayê de maf me ji ve heye tenê li Swêdê yani wek mînakek modelek pir bi serkeftî dimeşe. Li Almanya gelek lander vê mafê hêdiyê didin Kurda lê li gor çavderiyê ev maf zêde bala Kurdan nakişîne Kurdên ku li Almanya dijîn. Mesela gelek dibistan hatine vekirin û lê li gor agadariyên ku tên û çavderiyên yani malbat zar wê xwe naçin qeyd nakin li van dersan. Ev ya pir xeter e yani rewşek wisa azad li diasporayê ku malbatên Kurd zar wê xwe neçênin dibistanan rastî ji bo me pir xeter e û divê em serviyanê bixebitin herin malbatan agadar bikin yani ser pêwîstiya hem ji bo dêw bavan û hem jî ji bo zarwan yani ku zimanê xwe mezin bibin zimanê xwe hîn bibin û bi vîya wê peywendî bi welat û çandê xwe بله کەک ساڵح نوچەیەک دەولەتا تورکی ئەردۆغان کە دەگوت ئەم لە دژی ئاسیملاسیۆنێنە و لە ئاسیملاسیۆن لە دژی مرۆڤاتیەیە و ئەردۆغان زێدەی 1300 مامۆستایê Türk şandiyê welatên Ewropayê şandiyê dîaspora ji bo ku Tirkên li dîaspora perwerde bikin ku asîmle nebin wan hînî zimanê wan û dîroka wan û çand û tarîxa wan bikin. Aliyê din jî wek tu zane rewşa zimanê Kurdî di xeterê de ye ne Kurdî û ne Kurdistanî û ne Kurdbûn li Tirkî heye. Tu li ser vêya çi dibêje? Bêguman dema ku Kurd mesela li Tirkiye daxwaza perwerdeyê bi zimanê xwe dikin gelek caran ji wan re tê gotin ku ev ya tê bibe sedemê perçebûna dewletê û welhasıl gelek argûmanên vala lê ji aliyê din Tirkiye mesela ji 1965 û vir ve nêzîkî 1300 yani her dem 1300 mamosta li Fransa mamosteyên Tirk li Fransa li Almanya li Belçîka li Hollanda li Avusturya û gelek welatê din dersên Tirkî û çanda Tirkî didin. Ev mamosta li Wezareta Perwerdeya Tirkiye wan hildibijêre wan perwerde dike û dişêne Ewropayê ku koçberên Tirk darwê wan bi ziman û çanda xwe mezin bibin. Ev ya bêguman paradoksek mezin e yani hem tu li welatê xwe ji welatiyên Kurd zimanê wan qedexe dikî û li aliyê din ve hemû derfet seferber dikî ji bo ku welatiyên te koçberên Tirk li Ewropa hînê zimanê xwe bin. Bêguman divê Kurd viyanê her tim ji rayedarên Türk de bînin bîrê wan ku paradoksek mezin e û divê li Tirkiye jî çawa ku Tirkiye xwe ji bo Tirkên derve li Ewropa yani wan ji xwe seferber dike
ve hemen mahv bida ولاتیان خوی کرد ترکیه که هم عسکری خود کن هم موچه خود دن هم مو پیوستی خود ولاتی بجیتیدن لی مافی هری گرینگتر یک جوان مافی که زمان خود زمان دایکی خود فر و جویانه تن بپار کرد. بله. كيك صالح لسر الفابيا كردي لاتيني عربي وكيريلي تسيراوي لسر زمان كردي ويكبونا الفابي چيه؟ بگمان روش زمان کردی رود کاره بیجه وک فراگمنتاسیون یعنی پرچه بون evjî yek ji encama perçebûna Kurdan e di nav çar welatan de îro çar zeraveyên sereke hene yani Kurmancî û Soranî û Zazakî û Goranî ev rewşa siyasî û nedewletbûna Kurda rê neda ku zimanekî ya jî lehçeyek mesela Kurmancî li Soraniyan yani Soraniya xêra bibe ferz û bibe lehçeyên êserdest. Îro ev fragmentasyon heye ev perçebûna zeraveya li aliyê din yani ev çar zeravayî rewşa çar zeravayî em bêjin dan û standinê navkurda de hêsan nake ji ber yekê ku baş soranan mesela wan nebîstibe û wan re nedabe û nestandibe zûzû nikare be wan fêm bike. Ji laliyê din ev sê alfabeyê me hene ev bi xwe jî encama perçebûna Kurda ye te pasa alfabeyê kirîlî kir alfabê erebî û latînî wextekî alfabeyê kirîlîk pir serdest bû dema ku Kurdên li Sovyetê û li Cumhuriyetên wek Ermenistan û Gürcistan û Azerbaycan û Kazakistan wan de re mafê wan hebû mesela weşan bikin zimanê xwe perwerde bikin û Sovyet yani Sovyetê wê demê bibû navan da lêkolînên Kurdolojiyê wê demê alfabeyê kirîlîk pir serket lê di rewşa îroyê de ku em dibînin li Ermenistanê mesela ew hemû alîkariyê ku dihat dayîn ji bo perwerdeyê zimanê Kurdî ew alîkariyê dî nayên dayîn û rewşa aboriya Ermenistanê bi xwe pir xirab e loma alfabeyê kirîlîkê dî pir kêm têpkaranî dimînin her du alfabeyê latînî û عربی کو adapte taybetmendiyên Soranî bûye ev her du alfabe xwedî ciyek nasnameyî ye yani ji bo Kurdên Soran, Kurdên Iraqê, Kurdên Îranê vê alfabeyê erebî wek perçeyek nasnameyê xwe dibînin û aliyê din jî mesela Kurdên Rojava û Kurdên Bakur bi alfabeyê latînî ji sala 1932 vir ve dema birayên bedirxaniyan wê alfabeyê latînî afirandin û belav kirin û îro ku ev di nav gelek Kurda de bicî bûye û serkeftiye û gelek berhemên hêja bi vê alfabeyê latînî têdayîn ev alfabeyê latînî jî bûye perçeyek nasnameyê Kurdên Bakur û Kurdên Rojava ev her du alfabe îro ji alê Kurda ve têpkaranîn yani Kurdên Iraqê piranî alfabeyê erebî bikartînin lê pêşdeçûna medyayan înternet û televizyon alfabeyê latînî jî li Kurdistanê Iraqê pir belav dike rola medyayê pir girîng e di nav divê vê belavbûnê de ji ber ku gelek televizyon hene mesela Rûdaw TV, Kurdistan TV, Kursat nûçeyên xwe bi her du alfabeyên belav dikin û her du alfabeyan bi her du zeraveyan jî yani alfabeyê bi zeraveyên Soranî ev ya guhên Kurdan hînê hemû zeraveyên dengê zeraveyan û
tiştekî pir baş e ji ber ev perwerde aliyê dibistanan ve aliyê akademiyan ve li hemû dinyayê têkirin lê di rewşa Kurda de tenê li başûra bi derfet heye û ji ber ku ne li Bakur ne li Rojhilat û li Rojava jî derfetên pir kêm hene Roma rolek girîng dikeve stûyê medya televizyon velhasil pirsgireka yekirina her du alfabeyan bi rastî ji bo min ev pirs nayê kirin ji ber di rewşa îroyê de Kurd ne dewletin û tu derfetê wan tune her du alfabeyan bikiriye lê Kurd dikarin her du alfabeyan hîn bibin mesela Kurdên Iraqê derfetê wan heye ku her du alfabeyan Latînî û Erebî fêrê şagirta bikin li dibistanan li zankoyan li akademiyan de û Kurdên em ê rebenê bakur em ê çawa bikin îca em jî em vê derfetin belê em dikarin hîn bibin mesela li ser internetê gelek dersên soranî tên erê dayîn rasta zankoya koya mesela rasta em gelek zimana hîn dibin İngilîziye, rasta Almanî û İspanî lê divêm zeraveyên din yani zeraveyên zimanê Kurdî jî û alfabeyê wan jî bikarbin hîn bibin. Valla têbîniyek xweş e daxwaziyek xweş e kek Salih tu ji bo pêşvebirina zimanê Kurdî li diaspora rewşa jenerasyonên nû çawa ye ew dikarin ji bo ziman çi bikin li diaspora Yani mümkün ev tiştên nifşana nifşên yekemîn mesela vê ku ji welat bûne û hatine li vir derkê mesela rewşa me yani em li welat bûne û hatine diasporayê hatine Avrupayê û rewşa nifşa duyemîn evê ku zarokên me evê ku li vir derkê bûne lê dêvbavê wan Kurdin dû nifşana û niha jî em dikarin pasê nifşa sêyemîn jî bikin yani zarokên me ya girîng ku nifşa duyemîn zimanê dêvbavê xwe hîn dibe û ev jî rola dêvbavan e yani dêvbav divê bi rastî pir serî bisekirin ku zaroyê wan zaroyê xwe hînê zimanê Kurdî bikin. Kek Salih ez demek berê bi hevalek xwe re ez mêvanê hevalek xwe bûm du zarokê xwe sê zarokê xwe bi Kurdî mezin kiriye me behsa vê bernameyê kir min got du şema were mêvanê min zimannas Rêzdar Salî Axin e em hinekî li ser vê mijara ziman neslê yekem û neslê duyem peyivîn got ku tirsa min ew e got ez neslê yekem im ez hatim min sê zarokê xwe bi Kurdî mezin kiriye û bi hişmendiya kurdeyatiyê mezin kiriye lê ez ditirsim ku zimanê min di zarokê me de bifetise û bi neslê sêyem de neçe tu dibê çi mere dikare çi bike yani tenê ziman hînî wan bikin têrê dike ya divê mere kurdeyatiyê û çand û kulturê ve gavkadin me got ku bi hezara mamosteya ji Tirkî dişînin milletê xwe li diaspora perwerde dikin ên xwedî dewlet ne tewên xwedî dewlet lê em Kurd li diaspora em dikarin çawa bikin ku zimanê ku me hînî zarokê xwe kiriye ew jî hînî zarokê xwe bikin li gel kurdeyatiyê li diaspora dêw bav dikarin çi bikin wekî din Dîtime min herî girîng û pêşî zaroyên xwe baş hînê zimanê Kurdî bikin yani neslê duyem baş hînê zimanê Kurdî bibe bikarbin bixwînin bikarbin binivîsin ev ya pir girîng e ev dema ku zarû yani nesla duyem hînê zimanê Kurdî dibin di heman demê de hînê çanda Kurdî jî dibe hînê tarîxa Kurdî dibin yani ne tenê ziman e mesela dî bêguman mirov nikare bibêje ev nesla sêya ew ê hînê ya jî nesla duan ew ê bi zarokên xwe re kîja ziman biaxivin kîja ziman bipeyivin
Evya okey mesela Gredayê gelok her du Kurd bin nesla di duan demek ku bihevre bizewjin بله ya jî ew biyaniya re bizewjin ew projî okey lê hêviye me ew e ku ziman derbasê zalê xwe nekin jî ev nasnameyê Kurdî dikarin derbasê wan bikin dikarin fêrê wan bikin êdî zarû ew projî demek ku mezin dibin li nasnameyê xwe digerin ji ber ew bala wan dikişîne mesela bapîrê wan kalê wan ew بله kîne çî kirine û bi vêya wê em hêvî dikin ku li eslê xwe bigirin lê bêguman بله tiştek neyê sana girêdayî gelek faktoran e بله کەک ساڵح من تو بەرنامە بەرێمژ میوانەکی خۆنیدین ژی عینی پرس کربوو لە دیاسپۆرا gelek dêwbav yani tiştek ku ez lê rastêm mesela Spanî herdem bi zarokê xwe re bi Spanî dipeyivin Fransî bi zarokê xwe re Fransî dipeyivin mesela li Swêdê li dor not belkî zêdetir netew û ziman hene biyanî heta niha ji Kurda pêve ê ku ez li wan rast hatime ku bi zarokê xwe re bi Tirkî dipeyivin an jî bi zimanekî din dipeyivin an jî bi Swêdî dipeyivin rast nehatime ez li tu Spaniyê ku bi zarokê xwe re bi zimanekî din re dipeyve rast nehatime dêwbavê Kurda gelo çi kemasiyê dikin dema ku bi zarokê xwe re li diaspora bi Kurdî napeyivin ji ku tê taybet jî Kurdên Bakur em dikarin bibêjin ku eviya dûmahîkê pêvajoya asîmîlasyonê ye ji ber Kurdên Tirkiye û piranî ji ber girseyek mezin Kurdên diasporayê ji Bakur tê û çawa em zanin rewşa zimanê Kurdî li Bakur dibin xeterê de ye û asîmîlasyonê gelek xurt di van salên dawî de dikewime heman pêvajo li Ewropayê jî gelek qada jiyana de dikewime Kurdên Bakur qîmetek mezin nadin zimanê xwe spas min xwast ez werim wir her belê ciyê zimanê di nasnameyê me de yani îro ku em bêjin em Kurd in bi zimanê xwe em hene ciyê zimanê di nasnameyê de nanirxînin û ji bo wan dibên em meseleyê ziman tenê meseleyê amûrek ragihandinê ye yani tenê em bele vî zimanê xwe baş tînin zimanê îfade dikin ji bo wan ne girîng e bêguman rola siyasetê jî di vê pêvajoyê de heye mesela siyasetên Kurd li Bakur bi salan têkoşîne bi zimanê Tirkî kirin û eviya di bîr û baweriyê Kurda de fikrek xelat derxist holê ku zimanê Kurdî ji bo siyasetê têr nake ya jî zimanekî ji Tirkiye kêmtir e û her tim siyaset bi zimanê Tirkî hat kirin îro mirov dibîne ku gelek hewdan hene vê pêvajoyê bizivîn ya jî rêl berî bigirin lê pir zehmet e ji ber mejiyê Kurda hînê siyasetê bi zimanê Tirkî bûye û dema mesela em dibînin çend siyasetmedarên Kurd dixwazin bi Kurdî mitînga de û ew kete biaxivin lê piranî ji wan fehm nakin ji ber ev zimanê Kurdî tiştekî nû ye ji bo wan û lê ev pêvajo dikare biguhere bi gelek çalakî û bi gelek xebatên ji bo ziman em ku em vegerin rewşa malbatên Kurd li diasporayê bi rastî gelek lêkolîn hene mesela ne tenê bêguman rewşa Kurda balkêş e lê gelek koçberên din hene mesela li Ewropayê li welatên Ewropa û lêkolîn nîşan didin ku zarokên koçberên ku zimanê xwe yê dayîkê hîn dibin ziman bi dêwbavê xwe re
زیدتر دانستانın dikin. با پیرو دا پیر خورا زیدتر دانستانın dikin. ولاتی خو باشتر ناسکن. زیدتر انتگره ولاتی خود بن. و دخوندن خود جی گلک سرکفتینه. یعنی اف زاروکن کو زمان خوی دایی که فرد با پیشی خو ناسکه. و دوره تکاره زمان جواکی خو کلی دیجی کلتورا و انتگره وی جواتی با. توجار دو زمانی یا سه زمانی نبوده استان جبو زاروان دما کودی با یک سیستماتیک بزمان خوی ماله زاروی خوره داخل جبوی دویمرو گلک کمپانیا گلک آگاهداری لدیاسپورا بوشینه بلاف که کو مالبات زاروی خوره جبر دبستانه یکمین و هری گرینگترین دبستان مالباته دما کو مالباته زمان دایی که زمان کردی بیا خفتن زارو نکارن هینه بله لسر کو تگوت ام کرد یعنی ام قیمت نادن زمانی خو از دنمونه یاد خوازم بیجم بدستورات که صالح یک جه نمونتیه یک جه از نمونه بگشتی بدم لباکره کردستان وقتی که خورتی کردان کچه ترکان را دزوجن بوکک تی مالباته که بوکک ترک یک فرده نتنی مالباتا بنگهین همو مالبات و همو عشیر به ترکی ده پیوه قیمت زمان ترکی جی قیمت زمان کردی بهتره بلندتره نمونه یادن لدیاسپورا از حتانها لگلک لچند باوا تنه راست هاتم که دیه زاروکه وان بیانیه و بزاروکه خواه به کردی جی مزن کرنه که او غمساری نکرنه اجبر که زاروک بدایکه خواه زمان دایکه پیوین بباوی خواه جی زمان دایکه پیوین از دو سه نمونه یاد ناسم لیز بسدان نمونه یاد ناسم که باوی دیا زاروکین وان بیانیه و زاروکی وان بکردی نزانن و یا که ماسیک لدیاسپورایه کردستانش خواه بشک تبحث کر بسری خواه تبیرا من هونه ببونا میوان مال استوکولم تی و سه زاروکی خواه و دیاوان من دلی خود گو گلو هیویدارم مگو سدی و زاروک بکردی زانه بن از هیویدارم کردیوان باش به و دایک جی گوه هینی کردی به کیمانی هون هاتن سرپریزک پر خوش بو هر سی زاروکی تجی به کردیک پر زلال ده پیوین و جمر آهری خوش که از دخوازم وک نمونه بیجم که دیا زاروکان گوه هینی کردی بو جیر خوزای دهات که زاروکی به باوی خوره به دوست باوی خوی کرد ره بزمان دایکت پیوین بزمان خواه و براحتی دی پیوین ویجی فهم دکر جمر نمونه یک پر خوش باز خوازم لبر بیجم که لگل هفدو دبه یعنی کمره قیمت بده زمان خواه و کمره بزاروکی خوار بپیوه مره هفدو هین دکه زمانه تو نتوی نگرک ند سر زمانه دن را به همو زمانه دایی که وک هفدو پیروزن ولو کردی ولو زمانه دنجی لی از مخواست از وین نمونه بدم که اسپاس دارم جبو زمانه کردی که المالا و گشه و او جو کتێکێک یا تو چی خاصی دووەستە پێ از خوازم ویاشتە بپرسم تو وەک باو و کوت پر کار دکێ تو چی خاصی دووەستە تو چی خاصی وەستیا بە کوردی ڕیاژی تو پر وەستیە کوت بزارۆکە بە کوردی دەستپێکێ دە چەک زەحمەت بوو ji ber zimanê zarokan divê me hinek bikarbaniye û gelek peyv hebû me nizanibû berhasil lê dixwazim bibêjim dema ku zarokê me pêşî çêbû Ronas 2001 de me wî bilew qeyd kir li zarokxanê hêj dûmehî bû wê demê divê me li gel doktorê zarokxanê hevpeyvîn çêkiriye û doktor ji me nêrt ku navê me biyaniye navê min û navê xanima min gon bi zarokê xwe re kîja ziman dipeyvin min got ez bi kurdî dipeyvim û xanima min jî mecarî ji ber xanima min ji Macaristanê doktor
gelek başa. û ev ye ji bo me jî gelek sürpriz û ji xwe me biryarê xwe dabû lê بله ev reaksiyona bersîva doktor biryara me ku me di malbatê de dabû piştrast kir û teyîd kir. بله Doktor ji me re got zarokê ku li Fransayê bibe û li vir masî bibe nikare zimanê Fransî hîn nebe. Lê بله ku hûn pêre zimanê xwe nepeyivin ew ê zimanê we hîn nebe. û ji wî rojê vir ve ji xwe me biryarê xwe dabû lê doktor baweriyek pir xurt da me û me baweriyek sîstematîk mesela ez tu jar heta vêge min tu jar bi zarwana Fransî neaxivtime û xanima min jî her tim bi wan re zimanê majarî dipeyve. Dema ez çim mesela diçûbûm me wan dibir zarokxanê ya jî dibistanê diçûm wan me wan dibir û danî her tim min ez Kurdî deng dikim çend car mesela Fransî xwe awsil li me dinêrin dibe a dengek biyanî lê ev ya pir girîng e ji bo zarvan dema ku بله dêv bav bi şermokî bawek şermokî ya jî veşêrin zimanê xwe veşêrin li diasporayê ev zarok derhal fêm dikin ku demek zimanê wan zimanekî kêm statûye û bê qîmet e ji bo dêv bav dibe tu jar şerm nekin ji bo em li diasporayê em nikarin xwe veşêrin yani em zimanê xwe naxivin jî em xelkê Avrupayî zanin ku em ne ji welatê wan in. Ji bo اره wî zimanê xwe baxivin naxivin feq nake lê ji bo me pir giring e ku zarû em herin nan bikirin herin marketan li her derê restorantan li kafeyan tu car em bi zimanekî din bi zarô xwe re nepeyivin û zarû jî ji bo wan êsantir e ji ber ew her tim mesela li dibistanê Fransîye ya jî Swêdîye ya jî Almanya derdorê wan piranî Almanyê ya jî Fransîye dema tên malê jî bi van zimanan carna dixwazin be me re biaxivin zarokên xwe jî bi vîya wê mesela dema dihatin malê û westiyane dixwastin bi Fransî biaxivin lê me her tim bi wan re münaqeşe kir û carna jî münaqeşeyê pir tund bû lê îro êdiye û münaqeşe nayê kirin û zarokê me ji ber bihamlê xwe jî mezin bibin بله her tim be me re Kurdî daxivin û em bi cana SMS mesela em ji hev mesaj çênin bi Kurdî ve mesaj çênin bersîv didin خوش ji bo belê بله کک صالح جبو ازانم کو خواتی ونی نافنتوی هن وک انیورسیته تو دمک بری 2 سال بری بو از باورم هون هاتن ستوکهلم پروژه کو هبو لسر زمان تذكر انك بحثای بکی و دور جاست خوازم بپرسم پروژه و به انیورسیته کردستانی و ین ترکی هنه تذكر بجمعنا کی بحث بکی سپاس belê du sal berê rast em hatibûm بله Stockholmê em bûbûm mêvanê pirtûkxaneya بله Kurdî ya Stockholmê سمینر gel آره me semînerek dabû gel mamosta Yaron Masters ji بله Üniversiteya Manchesterê wê بله demê me encamên lêkolînên xwe di derbarê zeraveyên zimanê Kurdî de me بله pêşkeş kir ev lêkolîn 4-5 salan sê çar parçeyên Kurdistanê hat meşandin me gelek dana me berhev kir ser piranî jî ser zeraveyên kurmancî û solanî nêzîkî 105 dever em çûn deveran me li wê derkê dengên axifêran xêt kir pişta me wan transkrîb kir û îro li ser malperekê înternetne ev dana ev malper îro portreyê zimanê Kurdî yani îro zimanê Kurdî çawa ye wekî nimuneyek wêneyek derdxan holê gelek lêkolîn meqale derbarê vê lêkolînên me berçapê ne em serî dixebitin aliyê din
دوستانên me li gel zanxweyên Kurdistanê Iraqê hene û ew projî bibûn şirîkê vê lêkolîna ser zaraveyên zimanê Kurdî. Lê îsal me projeyek pêşkeşî Yekîtiya Avrupayê kire bernameyê wan bi navê Erasmus Plus. Ev bernameyê me projeyê me hate qebûl kirin. Mehek berê encamê projeyê me ji me re hat şandin. Ev digel zanxweya Selahedîn li Hewlêrê ji bo 3 salan ew gelek xwendekarên vê zanxweyê bikar bûwerin Rûwanê bo Kurdin û heman demê de mamosteyê wan bikar bûwerin li zanxweyên me dersa bidin û ji aliyê din de jî personên administratîv karê menenjing û tiştê wisa ku bi wan re alaqedar dibin personelên wisa jî ew ê bikar bin personelên îdarî ew jî werin zanxweyê me staja bibînin ya jî internship. Em gelek xweşin ku vê derfetê me bi dest xist û bi vîya wê Kurdên me yên başûr bikar bin werin ji derfetên zanxweyên Fransa Sûdî werbigirin. Mesela hem ji alê zimanê xwe pêş bibin, mesela li zanxweyê Selahedînê beşa ziman û edebiyata Fransî heye. Lê ji beşa din jî mamoste dikarin û xwendekar dikarin werin Rûwanê. Ev derfet ji bo wan pir girîng e ji ber di rewşa îroyê de ku hem ji sedema pandemîka Covid û gelek astengên din, astengê vîzayê bi destxistina vê derfetê bi rastî me pir kêfxweş kir. Belê. Hekek sala hinek pirs hene rêzdar Roza Özbîngol dipirse dibêje gelo çi qas Kurd zimanê xwe zimanê dayîka xwe dipeyîve di destê we de ti statîstîk hene? Em bêjin pirsiyarek pir balkêş e lê mixabin îstatîstîkên tune û anketên berfira jî heta niha me em ji ber rewşa siyasî dikarin bimeşînin. Lê em dikarin bibêjin mesela li başûr zimanê Kurdî pir zindî ye. Yani li başûr nêzîkî 5 milyon zêdetir Kurd hene û zimanê Kurdî li wê zindî ye û bi her qada jiyanê de tê bikaranîn. Heman çavdêrî li Rojavayê jî yani bajarên ku hêj neketiye destên dijmina li Rojava li wê jî li Qamişlo bêjin li Amûdê li Dêrîk li Hesekê zimanê Kurdî pir zindî ye. Em li gorê Rojhilat û Bakur bi rastî pir zehmet e ji ber li her du deveran pêvajoya asîlasyonê xurt e û pêdotûye. Nikan bibêjin yani mesela sedî çend Kurdên Bakur bi zimanê Kurdî dizanin biaxivin yên zanin yan daxivin naxivin ew projî tiştekî din e. Mesela tecrübeyê min Bakur gelek caran em diçin Diyarbekir bi zarokên xwe departmanê Wanê gelek caran em şwengeriyan e piraniya caran bi me re bi Tirkî tê axiftin. Dema ku em tên xalingehek restorantek xêrhatin bi Tirkî tê kirin lê me tu car bi wan re Tirkî naxift û hertû me bersîva xwe bi Kurdî da û ew projî di heman demê de derbasê Kurdî bû. Yani gelek Kurd Kurdî zanin lê naxwazin biaxivin û gelek jî hene mesela ji binî nizanin û ji ber wê jî nikarin biaxivin. Pirsek din jî heye dibêje rêzdar Dara Ersönmez dibêje pirsa min ew e gelo zimanê Tirkî ji bo Bakurê Kurdistanê zikmakî ye an na? Zimanê Tirkî. Belê mixabin îro em dikarin bibêjin ku zimanê Tirkî bûye ji bo Kurdan ji bo girseyek Kurd êdiya girsen em nizanin çi xasa lê mixabin bûye zimanê zikmakî Diyarbekir
gelek bajaran bakur îro zar û mixabin bi zimanê Tirkî mezin dibin. Ev ya jî xeterek pir mezin e ji bo pêşeroja zimanê Kurdî. بله کک صالح نفوس گرینگ یا مزن یا کردان لأوروپا هیا ام به هزا لأوروپا چاوا دکارن بکار بینن راوندک پیوسته یا جی ام چاوا دکارن دیاسپورا که به هز بلز و برخستنی پیگ بینن و دورده زمان جی دناف ده راستی دیاسپورای درفتên pir girîng hene ji haliyê ve ji aliyê azadiyê ve ji aliyê derfetên xwendinê ve ji aliyê xwe pêş debirinê ve divê Kurd vê van derfetan baş bikarbînin. Îro û gelek Kurdên ku tên mesela çend xwendekarê min ji Bakur hatibûn peyve Kurdî lîzadibûn lê li vir derkê xwe hînê zimanê Kurdî kirin. Yani diaspora bi xwe dikare bibe dibistanek yani ekolek ziman. Ev derfet gelek hene û li gorê min girîngtirîn derfet jî derfetê xwendina bilind e yani üniversiteyan de ku xortên me Kurdên me bikarbin bixwînin. Gelek beş hene ne tenê beşê ziman û edebiyata Kurdî lê gelek beşê din hene û li Avrupayê hûn zanin yani yekê ku lîseyê xwe dîplomayê lîsê bi derecek baş bi dest bixe dikare hemû xwendina bike li üniversiteyê. Ev derfet hene gelek bûrs mesela üniversite bûrs didin. Li gorê min divê Kurdên diasporayê giranî bidin xwendinê. Mesela li Fransayê ez dibînim gelek zar û li dêv bavê xwe dêrin û li gorê modela dêv bavê xwe dixwazin kare bibînin û ev karê wan jî piranî di karê înşaatê de, karê avasaziyê de, karê restorasyonê de û karê tekstîlê de ne. Ev ya yani derfetê heyî em bikar nayînin û zarokên me jî xortên me mesela dixwazin zû pere kar bikin ji ber gelek hinek sektör hene yani demek nêzik de mirov dikare dewleman bibe û ew lê ji alê nasnameyê ve alê şexsî ve tiştek zêde ji bo wan nayîne û Kurd pêdivî wan bi xwendeya heye yani ku ev xwende jî bibin kadro bibin xwedî pozîsyonek xurt lobiya çêkin welatên ku lêne wan baş nas bikin bibin perçeyek van welatan çawa li Swêd mesela numûneyê gelek baş hene gelek parlamenterên Kurd hene gelek radyo televizyonê Kurd Swêdê de rojnamevan hene divê em modela Swêdê welatê din jî bijî pirsek din hatiye li ser dibêjin li ser nimûneya Fransa perwerdeya zimanê Kurdî û zarokan hinek şîrove bike nimûneya Fransa çawa ye? Li Fransayê mixabin perwerdeya bi zimanê Kurdî li dibistana Tinê ye. Ev xwe jî ji ber ku zimanê Kurdî hêj neketiye bernameya perwerdeya neteweyî ya Fransa lê xebat hene ku ev zimanê Kurdî jî bibe perçeyek perwerdeyê. Loma tenê malbat komela dikarin zimanê Kurdî perwerde bikin. Li Parîsê gelek komela hene û Enstitûya Kurdiya Parîsê jî dersê zimanê Kurdî heta sê zeraveyan jî perwerde dike. Zazakî û Kurmancî û Soranî û dervê komela û Enstitûya Kurdî dimîne malbat yani ev rol dikeve ser malbatan. Li gorî çavderiyê me zimanê Kurdî li Fransa zindî ye li kemasî di nesla yekemîn û duyemîn de
ما پنج سال برای ما انکتک چیکر بو و بله. لگوری انکت نفشا یکمین و دویمین زمان کردی داخفن و لی خودی درد کبن لی او انکت ما تنه 105 کس یعنی کردی ما بله. 107 دو کس پیشدار ببون بله انتقادم ام هدي دمامة تجاذبه برسم دنجي هين مانه ل از برسك داوي اشتبكم تتخوازي جبو جوانين كردان نسل دويم لدياسبورا تتخوازي چه شیرتی الوان بکش برکو جوانتیاته لده در بی کردستانی در باس بویه و یک جه کرده دیاسپورایه و زمان ناسی و جبو که هم گل کردان نسل دیم تشویق بکن که زمان کردی لوار کردی خودی در کون به قادا بلند دواری اکادمیک ده چه شیرتی تا چه تبینیت تا پیشنیاری تا النسل دیم هیه یا جیل کرده دیاسپورا بگشتی بله شام برای جیگوت براستی نسل دویان تکرار رولک پر گرینگ لیزش برای لأوروپای حتی ندینه زمان چند زمان دپیبن و دوی زمان کردی جی دپیبن ناسنامه کردی لوان باندولا کی گلک خورد دکارب که جبر ام دبینن گلک زاروین خوشبران ولاتیندن به سروبن دبینن نه ولات یافون ناسن Almanca guane seleketine u kare dizitiyetin kare frotane maden hoşberu gelek tiştine başlıkın mesela zindan Fransa buan sadi hafte haşte zindaniyen Fransa plani biyanine yani koşbere u plani je horten ku level buna u be serubun be perverdek sağlam mana naçona ya ji çoğu lebesane ji pırkem konduna u bovi demeji pejdarê karê nebaşdin ji bo Kurdan nasname û pirsa Kurdî rolek gelek motor yani dikare ji bo bilêze îro pirsa Kurdî li hemû dinyayê tê nasan Kurd xwedî sempatiyek pir mezin in gelek lêkolîner û siyasetmedar û welhasıl bala xwe didin Kurda û civata Kurda tarîxa Kurda nasnameyê Kurda ev ya ji bo van xortan van neslê duyem şansek mezin e yani derfetek mezin e ku li ser vê bingehê bikar bin xwendin bikin bikar bin têkiliya nava bikin bikar bin bibin hem perçê welatên ku lê dijîn û hem jî nasnameyê xwe Kurdî biparêzin bi wan re lobî çêkin بله گلک سپاس کاک صالح ji bo tu beşdarî bername bû em hatin dawiyê ji xwe me çend deqe jî ji mafê xwe xwar dil dixwast ku ez di sê saeta li ser vê mijarê sohbet bikin ez em divê dawiyê li bername xwe bînin gelek spas dikim ji bo ku tu beşdarî bernameya dengê diaspora bû mal ava be sağ ve gelek spas temaşevanên Çarpel Medya bernameya dengê diaspora em vê carê jî hatin dawiya bernameya xwe mijara me li ser zimanê me dewlemendî xweş zimanê Kurdî bû em bi zimannas Profesor Salih Akin re peyvîn em heta careke din dibêjim bimînin di xêrê xweşiyê de bi Kurdî bijîn bi Kurdî bifikirin bi Kurdî biaxivin dema we xweş bimînin di xêr û xweşiyê de êvar baş